Slav roj baş, evar baş, evan no hevit kum tev başın selametin. Evveli mi Roni ruhal vedire, merhaba Roni bkhirati. Merhaba سرسری مسر چاوی من سلاو رج بوده و جبور کسی المقداری Manşeta me balkeşe, Armanca devleta Türkiye ve Kurdan bir şikleki hem bixesine hem jî stewr bihêle. Me got hemenek behsa vê meselê bikin ka di kîjan meseleyan de hakikaten hêza devleta Türkiye, kuvveta devleta Türkiye heye Kurdan olsa bê iktidar bihêle, sibe roja wan bi temamî tune bike. Beyanata devlet Bahçeli hebû, ev du hefteyê wekî hev daxife, bahsa statûya Rêzer Abdullah Öcalan dikin. Yani li gorî xwe dixwazin statûyekî bidinê, lê dema ku behsa vê meselê dikin, bi şiklekî heqaretekî ciddî li Kurdan jî dikin. Ev pêvajo eleqa wî bi dawa Kurda tune ye, mesela Kurd, mafê Kurdan, belkî demokratîk bûn mümkün e, başê dibêje, lê mesela Kurd bê tiştekî dine. Ew statûyeka em dixwazin bidin Öcalan, tenê ji bo çekdanînê ye. Yani çekdanîn çi ye? Tu Kurdan bê per û bask bikî, tu Kurdan bixesînî, tu Kurdan stewr bihêlî. Yani divê naberê de ji we re bêjim gotinekî ne argo ye. Ne? Ronî نه ez استور يعني استور ار استور دمينا دما دبيتشا ام چونكي القراج داغي ام مدرب يدشينن يعني ام تشدوك ام جات بيجن مدرب تشدوكي ارد هي ارد ايصالي چاند مدرب لي چاند gerek تو حفت صلاة لي نيش حفت صلاة ار استور بمين داكو بخوة جارك دنت داوي كان ابي بينسر ودري والحاصل استور اوري استور هنن دبيتش بزنين استور هنن حيوان استور هنن فكري مجلي استور هنن وانا تشتكي yani نعرفه يعني hem berhem nade. Velhasıl beyanata devlet Bahçeli hebû piştî wî nîqaş derket. Gelo AKP û MHP hemfikirin yan ji hev cuda difikirin. Gelo hêz û quweta devlet Bahçelî li AKP dibe ku bîne ser xeta xwe? Yan AKP hakikaten dawîl pêvajoyîtîne. Ji ber ku bêdengî hebû. Aniha Ömer Çelik tiştekî gotiye ez hema bînim ser ekranê paşê ez gotinê ji te re dihêlim. Berdevkî AKP Ömer Çelik di derbarê pêvajoyê de got em xebatên xwe yên heta niha carekî din dinirxînin bi nûkirina nexşariya xwe em ê rêya xwe bidomînin. Ömer Çelik iddia kir ku pêvajo aniha êdî bûye siyaseta dewletê ne tenê ya AKP MHP ye. Berdevkî AKP Ömer Çelik piştî civîna partiya xwe li ser rojevê axifî yani di civînê de behsa çêkirine çi hatiye axaftin beyan kir ku wan di civînê de bi berfirehî li ser pêvajoya Tirkiyeyeke bê teror guftûgû kiriye. Teqez kir ku ev projeyeke hevbeş ya AKP MHP bû heta niha lêbelê êdî guher ye. Ömer Çelik red kir ku li ser pêvajoyê di navbera wan û MHP de nakokî hene. Dibe Tirkiyeyeke bê teror pêvajoyeke wisa ye ku hevpeymaniya Cumhur yani AKP, MHP baweyekî yek deng wekî yek beden piştgirî didine. û di nava xwe de jî ava dikin. Ev pêvajo êdî veguheriya siyaseta dewletê. Rîtma vê pêvajoyê a taybetî heye, nabe ku mirov bide ber rîtma siyaseta asayî. Rîtma pêvajoyê yani çawa bi kîjan lezê pêş dikeve. Niha dibe armanca me çi ye divê pêvajoyê de ez wî jî ji te re bêjim Ronî. Ronî kamera wî xitimî an hatê ne mesele ye. Niha hevan no armanca sereke ya AKP MHP ku anha bûye pêvajoya dewletê arman çi ye? Divê naberê de Özgür Özel jî makaleyekî nivîsibû ji bo rojnameyekî İngilîz bû, Amerîkî bû, tam niha nebîre min. Têda dibêje em piştgirî din pêvajoyê. Pêvajo siyaseta AKP MHP ve jî dibe em li gelin. Çünkü em dixwazin êdî dewleta me bibe demokratîk. Vê armanca yani. Ronî wê were merex nekin. Niha tê. Armanca me weke AKP MHP êdî yek e. Ew jî ew e ku em terorê ji rojeva Tirkiye derxînin. Armanca sereke çekdanîna PKK ye,
fesihkirina bi temamiya rêxistiniye, piştî piştrast-kirina çekdanînê yani piştî ku teyîd û tespît bû wê gavên yasayî bênavêtin. Ev meseleya teyîd û tespît êdî hûn zanin gelekî meşhûr bû ji ber ku dewleta Tirkiye AKP MHP dibêje divê îstixbarata me û artêşa me biçe cihê cihîn teyîd û tespît bike. Yani ispat bike ku van însana êdî çek û silahê xwe berdane. Du wextê çek û silahê xwe dayînî divê tu aletê xwe din jî dayînî. Armanc vê derê de heqeten bê tesîrkirina Kurdan e. Kurdan çawa bê tesîr bikî yani li ser qedera xwe nikaribe biryarekî bide. Nikaribe xwe bi xwe rêve bibe. Nikaribe hakimê coğrafya xwe be. Nikaribe xwe bi xwe bipayîze. Ji ber vê artêşa Kurdan gerek tune be. Dibê ji aliyê aborî ve hewciyê dewleta Tirkiye be. Xwe bi xwe nikaribe îdare bike, debara xwe bike. Ev çi ye hemî? Tu bê îxtidar bihêlî. Hêza ku dixwaze Kurdan bê îxtidar bihêle çawa dikare me davetê entegrasyonê bike. Çima bê îxtidar be Kurd? Dünya alem îro temamî herkes li gorî xwe ya muxtarê gundekî jî li gorî xwe xwedî îxtidarekî ye. Ji ber vê me gotina stewr û xesandin bikaraniye heqeten ne argo ye. Ji ber vê yekî merû rehet dikare bikarbîne. Di vê pêvajoyê de armanc ev e yani. Armanca sereke çekdanîna PKK û fesihkirina wê ye. Piştî piştrestkirina çekdanînê yani piştî ku teyîd û tespît bû wê gavên yasayî bênavêtin. Gavê yasayî jî dibêje eleqa wî bi demokrasiyê tune ye. Yani insanê ku tên ew ê ku çek û silahê xwe berdane yani lehengên Kurdan wê werin ew ê bikevin hepsê pêvajoyekî wisa heye. Ew ê îcab bike 5 sala ew ê di hepsê de bimîne. Divê naberê de îxtidar diguhere AKP dişe, divê naberê de Tayyip Erdoğan vê dünyayê de terîkîne. Ve emrî wî hatiye yani. İja sistema nû ya Türkiye wê destûr bide dewama vê pêvajoyê. Yani ew lehengên me ku îro çek û silahê xwe berdidin bi temamî bê tesîr dibin diçin Tirkiye Bakurê Kurdistanê ew ê bikeve hepsa. Ew ê çend sala di hepsa de bimînin. Rêvebiriyekê nû were ser hukûm ew ê wana di hepsê de bihêle yan serbest berde li gorî pêvajoyê. Wana yek ji wan em nizanin. Kanûnên dewleta Tirkiye temamî demborî ne. Yek askerekî wer ser hukûm hemî kanûnan tere bigarîne. Ya belkî bi zanebûn jî bikin ha. Bi zanebûn jî. Anha xefike ronî dengê min tê te ne te mesela xwe hel kir. Dengê te baş de min hinekî pirsgirêka min internetê de vê malê de heye her wext pirsgirêka min internetê heye ama tiştî yokim nîye. Hevanno binêrin. Rêvebirên îro yên dewleta Tirkiye dibe ku bi zanebûn jî vê planê bikin. Navî wî xefik e. Tamam. Yani rêxistinê bêçek dike temamî tîne Bakurê Kurdistanê Tirkiye sibê du sibe mîna tiyatro darbeyekî piçûk di nava xwe de çê dikin. Generalekî tîne ser hukûm. Kanûnên ku ji bo vê pêvajoyê hatine çêkirin hemî davêjin çöpê. Ew însanê ku anîne yek bi yek davêjin hepsê û yekî ji wan li ser rûyê erdê jî nahêlin. Êdî bi suîqasta dibe, bi hepsa dibe. Veya polîtîkaya dewleta Tirkiye ku heta niha heftê û heft cara kiriye. Îja heftê û heştemîn cara jî ew ê bike. Çima neke yani. Ji bo ji çi tirse yani ji te tirse. Ji Kurdan tirse. Çima bitirse yani. Êdî tu bê çek û silahî jî çima ji te bitirse. İja jaliyê siyasî ve jî tu wekî millet anha 5 salan da em siyasî bûne ya. Em bûne xwedî îxtidarekî ew jî ji dest dişe. Armanca sereke çekdanîna PKK fesihkirina wê ez hema xilas dikim. Ömer Çelik li ser daxuyaniyên dawî yên Dewlet Bahçelî yên ser pêvajoyê jî ev tiş gotin. Armanca bi rêz Dewlet Bahçelî rakirina astengiyên li pêşiya Tirkiyeyê. Em jî mîna wî difikirin. Elbet di qonaxên cuda de pêwîstî bi nûkirina nexşeriyekî heye. Bi rêz Bahçelî qala vê yekê dike. Yani nexşerê pergala ku medaniyê pêşiya xwe di vê pêvajoyê de em çawa pêş bikevin. Nexşerê ew e. Yani xarîteya proje. Projeya ku em di nav dane. Nav wî jî pêvajoyê. Xarîteya vê proje em ê nû bikin. Em xebatên xwe yên heta niha em carekî din di ber çavara derbas dikin. Em ê binirxînin.
em ê bi nûkirina nexşeriya xwe rêya xwe bidomînin xuya di civînê de biryar dane yanî Ömer Çelik berdevkî AKP destnîşan kir ku ew dibînin ku hinek kes hew didin pêvajoyê têk bibin lê ew ê bi tu awayî rê nedin vê yekê. Serokê MHP Dewlet Bahçeli ez bînim bîra we hevano pêncê Gulanê bû beriye çar rojan di civîna Komba Partiya xwe de xwestibû ku statûya Abdullah Öcalan ya divê pêvajoyê de were diyar kirin yani bibe koordinatörê pêvajoya aştî û siyasî bûnê bi xwe de dikeve nava nakokiyê çünkü dibêje ev pêvajo tenê çekdanînê ye ê çima navê kiriye pêvajoya aştî û siyasî bûnê bi xwe ve dikeve nava nakokiyê ji bo dibêjim Dem Partî jî diyar dike ku ji ber neavêtina gavan pêvajo ketiya roşekê xitimî ji desthilatê xwest ku li gorî banga Baxçelî tevbigere divê navberê de bernama me ya dengboja hebû hevalê me xetîf pêşkêşkiribû ê jî li kêreka wan bû di demên pêş me de dibe ku em heftê carê du hefta carê bernameyên dengbêjî çê bikin di vê meselê de em hinekî nû ne em ê bêkê masî hewl bidin tiştekî çê bikin em ê bibin dengê dengbêjan çi qas dengbêjê genç ê xwedî tecrübe hebin li Kurdistanê em ê wana bînin bi rêya qanala me em ê ji we re şevberkên pir xweş pêşkêş bikin yani hevalê min ê xetîf xwe daye ber vê meselê yani ew dibêje ez dikarim pîkarî bi rê ve bibim me jî gotiye ser çava pir baş e ka em binêrin yani heta dawî ez ê alîkarî bidimê ekîbê me hene Ronî ez dibêjim baş e ya Tamam. mesela stewr hîştinê de xesandinê de min tonkî şîrovekir dengê bijne hatte hatte ne hatte nizanim No, dengê te hat min hinekî wan hat min hinkî wan hat min walhasıl sema. mesela dengê te baş e di qisekî em te godar dikin Ronî dibe Kosovo 2 milyone bûne dewlet her xebatkarê Kosovî nîvê meaşê xwe de da partiya û çeka loma Kosova bu dewlet yani problema tekoşîna me zeke hevando ê me jî wisa bû ê me jî wisa bû problema me ya pere tune bû li Kurdistanê petrola me hebû li Rojavayê Kurdistanê perê me her tiştê me hebû derdê me yê pere tune kî çek û sîlah me dikaribû bikariya ê me ne mesele ye problemê me yê din hene problemên îdeolojîk problemên armanc yani armanca me ya mesela armanca û çeka armanca esasî ji bo Kosovo serxwebûna Kosovo tamam heta serxwebûnê jî çûn ana hêdîdî tam dibin ser bixwe tamam ji ê me ev meseleya dansa bi Tirka ra dansa bi Ereba ra pir zehmet e em wextê bi wan re dikevin dansê ew dixwazin me tune bikin armanca wan ne ew e ku me re bibin wekev eger wekevî be edalet be qet problem tune lê em cîranê xwe xweş nas dikin me nas nekiriba ne meselê bû ji xwe em dihatin kuştin êdî me ji bîr dikir me nizanîbû ku em hatine kuştin jî ama mesele dîrok heye em numuneya dîrokê li ber çavê me ye îja min ji xwe re xetek vekiriye navê min xeta netewî ye ez wextê bixwazim îdeolojîk tev bigerim hevalê Mihemed ez wextê bixwazim apojîtî bikim ez ne ji kesekî eyb dikim ne şerm dikim ne tiştekî eybê ye ne tiştekî şermê ye bi salan xebitî me di televizyonên tevgerê da yani qet nexema min e ji kesekî nakişînim problem tune ye yani ji ber vê yekê îro min qerara xwe daye ez dixwazim wekê rojnamevanekî yan jî eger hûn qebûl bikin bi destûra we endamekî çapemenî li ser xeta netewî bim baş e ji hemî tevger û rêxistinê Kurdan agahî bigirim û ji we re pêşkêş bikim ji bo wî qerara xwe nedê mesela mehkema xwe de însanan sûjbar neke damga li însana nexe reş neke spîj neke însana azad bihêle fikra xwe bila bibêjin yani ez fikra xwe her derê dikarim bêjim saziya kwestiya xebitî min fikrê xwe pir azadî gotiye û hê jî dibêjim ve naşêrim kî armanca min ew e ku Kurd li ser axa xwe bibin îxtidar Kurd
bikaribin xwe bi xwe birêve bibin. Navê wî çi dibe wila bibe. Navê wî serxwebûn e. Ji ber vê hevanda ew ê nekinê nava Kurda ya. Filan kes Barzanîcî ye, filan kes Apûcî ye, filan kes zam çi ye. Perçe bize binêre manşeta me de çi dibêje? Kurd bûne perçe. Em li dijî vê yekîne. Mesela Kurdan perçe nekin. Mihemed niyeta te ne baş e. Niyeta te jî ne baş. Niyeta te belkî baş be ama fikrê te ne baş e. Ya tamam mala te ava. Yani ez zanim niyeta te ne xirab e. Ama ji kerema xwe re war mehkeme nekin û însanan biryar nedine. İnsanekî apûcî dibe, apûcî be bila. Ew ji xwe re dibêje ez apûcî me. İnsanekî bisulman xwe re dibe bisulman e. Ayıp nakeki, tişteki ayıbı işte tüne. Yani mesela hevaleki hedi bez apuciyim, tamam. Serçavim, kat problem tane. Ya bu kategorize kirne insana devje berdi. Başı. Ya do nuçe ki mehe bu balkeş bu ne? Edi tır kamyonun ku ji Türkiye derbası Irak edibin de ser Rojavay Kurdistan era derbası bin. Sinore ku ji serê kaniyete de çe heta nîno ve Irak'e. Yani ew henekî ekonomiya başûrê Kurdistanê dixe zorê. Ronê dengim tête? Dengê te tê vêjarê bawer dikim înternetînekî baş bûye min biborîne mala min Süper e. hinekî piştîrêke. İnternet süper e. Bi sedan hevalê me bi hesret li benda tene. Hêvî dikim tu baş bî narahet be. Rehet be qet ne mesele. Em hevalê me hemî ji malê ne stres sıfır. Sıfır stres. Em ê xwe ne em xwe kerem keronî. Ya destpêkê pêvajoya niha di dome dibe çe ji roja ewil da tedî dema birêz Öcalan bawer dikim 27 Sibatê dabû ew daqiyaniya da boî dibe çe raya giştî û welhasil bang li rêxistina xwe kir. Zaten holê ye yani hundirê wê de çi hemû çi nînî bû li holê bû. Lewra yanî tiştekî niha mirov wekekane bi referans bigire li goreyê me hemiya yani em kesê li derve lê dinerin û daqiyaniya Birêz Öcalan e. Goreyê çerçeva wê daqiyaniyê welhasil an wê belavokê zaten entegrasyon dihat xwestin û çek û danîn bê şert û merc û entegrasyonek dihat xwestin. Destpêkê me hemiya got yanî ev mesele ne wê ji boî Bakur be û ne hew wê ji boî dibe çend hêzên çekdar yên PKK be. Her wiha wê mesele Rojavayê Kurdistanê yê wê çaxê her kesî dibe çe yani cîrî me dikirin digot nan ne wisa ye. Lê belê me dît niha ji boî tedî entegrasyon yani entegrasyon ya her havakî herî xwe nav Rojavayê Kurdistanê ew tedî tê meşandin. Welhasil ew wiha derket. Ez bixwe dibe çe di vê rêda rexne an nerexne nakim. Ez dixwazim tiştekî tespît bikim. Yani ê min niha yên çek di desta danin û yek wan yek Birêz Öcalan ji xwe re weke dibe çe pêşeng û serok dibînin ev mesele yani çek berdan û neberdan û şerkirin û neşerkirin heqê me ji derve de nîne bibêjine heyran çeka damînî şer bike. Ez bixwe vê alaqî nabînim lewra ez dixwazim bi hevakî portrekî xêz bikim. Gotinên Öcalan Birêz Öcalan li holê henin. Bangewaziya Birêz Öcalan li holê heye. û ew tiştê dibe çe derket ew 27 Sibatê ew daqiyaniya derket holê derket derve li holê heye. Heta li wê derê tiştek neketibû nifîsê Silîstureya Önder bi devkî anî ziman. Ew jî çibû tamam gerek gafên hiqûqî biavîtin da ku şervanên PKK da ku rêveberên PKK tevgera apojî û dema werin bi pirsgirêka ew jî detê ne jî têkeve dibe çe nifîsê ama bi devkî Silîstureya Önder ev anî ziman. Silîstureya Önder di wan rojên ev nîqaşek tedî germ hebû ji boî kecekê hemî derbasdar e ji bo YPG jî qesedê ev mesele derbasdar e ne derbasdar e wê çaxê ew yekemîn car derket Habertürkê Habertürk ava tedî bi tuha wî digot em kesên demê qebûl nake Silîstureya Önder derket wê derê û li wê derê jî di wan rojên germ da daqiyanî da gotina ev ji bo YPG ji bo qesedê jî derbasdar e. Eger tê bîra te wî çaxê tedî nîqaşek mezin çîbû. Welhasil yani niha tedî tiştê baxçelî dibêje yani tiştekî şaş li holê nîne yani çünkü va mesela çekberdanî û mesela feseha PKK ye.
yani zaten daxuyaniye dibe çe abisto hafte sıbatı ya ki Brez Öcalan par vekir loleye. Velhasıl Ronî vedire de az pırt işte tespîta te pir jî daye dewleta Tirkiye anha Kurdan naxapîne. Hakikaten naxapîne. na Hıyanet na yani cinayet. çe Camerana pir yok vekirî dibêjin. Pir vekirî daxivin. Armanca xwe pir vekirî dibêjin. Doh şêwirmendê Tayyip Erdogan dibêje bila kes li gorî xwe wateyekî li pêvajoyê bar neke. Navekî cuda lê neke. Pêvajoya nizanim çareseriyê doza Kurd û nizanim çi tiştekî wisa dibê armanca me de tune ye. Mêrkana rast dibêjin. Em bi xwe ne de lê bar resmiyetê de di fermiyetê de dibe çe tiştê ketine bin qeyd û mora da tuneye. Velhasıl ez nabêjim çima tuneye an heye tuneye em dixwazin li vê derê em tespîtekê bikin. Ha lewra yani ê Kurd em li derve dibe çe bi hawakî wateyekê manakê bi hawakî din tiştê nehatine gotin em dibêjin ya em dixwaze bînin ziman ya em wan nîqaş dikin ne pirsgirêka me bi xwe navşexsî ye. Di vê çikela tiştê nizanim pirsgirêkek deng heye ya dengê te nayê min tu na Yani mi basa evê dikir. Anha Rojavayê Kurdistanê di mesela genim, ajotin, çandiniyê de herema herî dewlemend ya Sûriyê ye. Tamam. İja genimê me heye li Rojava, petrola me jî heye lê me petrola xwe bawer dikim bi temamî teslîmê Şamê kiriye. Ez wisa dizanim. Îdî Şam ji wî dahata bütçeya petrolê bütçeyekî ji me re vedqetîne neqetîne ez wî nizanim. Lê genim ême ye bi destê me de be. Sûriyê aniye fiyetekî kivşkiriye ji genim ra. İja milletê me beyêm nake, naecîbîne. Cotkarên Rojavayê Kurdistanê ji ber buhayê genim ku ji aliyê hikûmeta demkîya Sûriyê ve hatiye destnîşankirin jê nerazî ye. Dibêjin bi vî buhayê kedawana salê vala diçe. Yani îcab nake ew xwasa bixebitin heqetin di ber genim de. Kerem Ronî. mamoste eger tu derfet bide zêwî hala baqetim ji ber yani rastî mutine de pirsgirêk heye. Tamam dengê te süper tê vê derê de ji xwe baxife. Fotoğrafê tê xweşik ji xweş li ser ekranê ye. Ya deva fotoğrafı min jî hez nakim û ya dibe çe di nûkelê da mamoste Güney Aslan bikaranî spasiya wî dikim lê belê fotoğrafê rastiya jî hez nakim Tamam. ama welhasıl te jî bikaranî heta namî itiraz nekiriye ama jina pê vedî itiraz dikim. Fotoğrafeke xweşik ji min re bişînî ez ê ji vir pê ve di manşetan da wî fotoğrafê bikarbînim. Tamam emez mirovekî ser û sikê min wedî tevli hebe tu fotoğrafê min xweşik nîne ez wê jî vê ji ber gota mirov nexweşik ve fotoğrafê wan jî nexweşik e. Estağfurullah. Velhasıl ev mesela mijara dibe çe vê pêvajoyên halê Tirkiyê di navbera Brez Öcalan û dewleta Tirk da an navbera İmralı û Ankara tê meşandin tiştekî zêde mirov şîrove bikin gorê min nîne yanî û an ez naxwazim zêde şîrove bikim ya dijî li vê derê ja çi heye roja ewl da jî heger bê bîrate di vê bername te ya ser daxivîn tedî got işte heqan fidan ne samimiyê dewlet baxçeli samimiyê dan falan kes samimiyê falan kes ne samimiyê tiştekî wisa nîne ev koordinasyoneke ev projeyeke devletê ye koordinasyoneke ama 2014 ev pêvajoyan 2013 ya li Sûriye aqa Sûriye dest pê kir binere wê demê binere li dîrokê binere Kurdin li Sûriye rojata navîn yekemîn car ve hêz dibûn û krîzek derketibû rojata navîn konjektûrekî nû derketibû pêvajoyekê dest pê kir. Her wiha êdî tam dibe çe piştî êrişa heftê cotmeyê ya Hamasê ya İsraîlî daxilîn İsraîlê gotemê ji nav pê ve dibe çe sînorê bêguhertin xaritiyên ji nû ve xêz bibin çawa bû pêvajoyek ne dest pê kir. Velhasıl hemî ji boîda ku Kurd bi hewakî pozisyonekî xurtî yanî fermînê gotin wala hemî diyar e yekî vê nebîne Bulgarî dijî vê tersî vê rixmî vê baceyê wê şîroveyan bike li gorê min ne durust e yani nikarim bêjim êdî tedî nabîne nezane ne durust e çünkü tiştekî mirov nebîne li holê nemaye me veya dahêlekê ez dixwazim çend gotina jî heger destûra te hebe çend gotina jî derheqê vê mijara dawî ya derheqê mem arara tu komûzîkê de jî
بینم زمان جبر گویجی کت دبیچه yani Rojava Quds. به فکر خودو بیان کریه از فکرت مرخ کم من چند نویسی تلسر تویتر دیتن من فرق کرد کو ام زیده وکه هم نافکرن ام هنکی جدا فکرن کرم که فکرت مرخ کم نزانم فکرت tam چیه راستی نزانم من دو بیان کریه حوالی مت کارم ویدیو تماشا بکن کرم که آته tamam فکر من هذا نها لهولي برسكريك كيا برسكريك چیه ما داخليا مم ارارات بند اولو داری هنگ تشتاد بیشه پرده نوانا ده ناوی ریوری کی کومزیکی ده حتی ناوی کومزیکی اشتام ناده ولی حس ناوی ریوری کی کومزیکی ده و قالا هنگ حقیوی وک دبیچه مافی وی یک آتیه اخبارن جهلا کومزیکی و دمک که دریجه دخوازه تیکه و تیکیا همان دمی دقیقانی جی پارزری وی yani şiho bilgji wiji daxyanya bidavû demek derêje dibêje em dixwazin têkevin têkiliye têkevin têkiliyê em kesekî berpirsyarek li hemberî xwe nabîne welhasil wê hewa daxyanya ke hatanin û pêra jarê ko muzîkê jî daxyanî da niha li vê derê sazî tiştek pîroz nîne niha di cîhanê da tiştek pîroz nîne hew dibêje jiyan pîroz e yani jiyana her zindî pîroz e xêrîncî jiyana zindî tiştek pîroz nîne ne daw pîroz in ne dost pîroz in dibêje ne komel pîroz in û ne jî dedî stranbêj pîroz in tiştekî pîroz nîne her tişt weta tedî were cînî xweş mirov xweş bike lê belê pirsgirêk li holê heye kî bi heq û kî bêheqe em nizanin em hewl gorê her du daxuyaniya zanin wekî dibêje hûn giliyan em lê ne hakîm em lê nexwedin ama li holê wexta pirsgirêk hebe hewceye ev pirsgirêk di nav malê da bê zirar hal bibe yani tu kes zirarê nede tu kesî û bi hawakî hal bibe ne saziya ke dibêje hatiye avakirin û pêşengtiyê ji stranbêjê Kurd radike zirarî bibîne û her wiha jî ne mem ararat zirarî bibîne çünkü mem ararat jî memê me ye û kom müzik jî a me ye mem ararat çima memê me ye ez wê jî bibêjim mem ararat em zanin demek dirêje em vê jî bibêjin em qeyan bingavî jî demek dirêje bi hawakî yani mem ararat ketiye lîstayekê û nikane konsêra bide û welhasıl bi hawakî ji hêla hinek şexsan ve li ser navên saziya sazî danin pişta xwe li ser navên saziyan û ser navên hinek hêlan bi hawakî tiştê em dibîne demek dirêje yani mem hinekî tengaskî dibişîne ji bo hunerê xwe dibêje îşra bike ez em vê dibîne li ser sosyal medya welhasıl ew cêye veke sana were li hevdû wek mesela hal dibe mesela hal nebe jî hinekekê xwedîn ûjdan hinekê weke şivan perwer mamoste şivan perwer hozanê gelê Kurd têkeve naberê weke birayê wan bêje ka bîne ser bîne dibêje bide holê kî bi heqe kî bi heqe navbera vî îşa bêdîtin va îşa ne hewceye herin dadgehên Tirkiyê û va îşa li goreyê dibêje navbera xwe da nizanim 20 sal berê me tiştek îmzekiriye li goreyê qanûn û dadgehên Türkiye ez vêm qev şaşe aldın saziyên Kurd hewceye kes li ser saziyên Kurd ji xwe re textekî ava neke ji xwe re textekî mafyawayî jî ava neke yani yekî weke şivan perwer hewceye têkeve navberê û dibêje hêlê negrin tiştekî mirov di hêlê negire goya mem ararat jî memê mem ararat naçe cem qayûma naşewile mem ararat naçe ji bo MHP û salonên MHP û salonên AK Partiye da AKP da strana nabêje mem ararat jî memê me ye yani ne hewceye hinek kesên saziya bidin paş xwe û ser saziya rûne ji xwe re textekî ava bikin dibêje fermanê bide mem ararat رونی هم تشتنه بنره دو مشوری وکر لید هم تشتنه tam ne ronine متخص mem ararat جارکی تبلی کانالا مبه یا جی پاریزری بی فرق نکه ما تشتنه بیجه نه دعوا mem ararat tam چیه بیجه ما فی تلیفی لسر من هی حتی دبی ویا شاشه حقیقتا او سبه شاشه یعنی کو موزیک نبه کی دبه بلا ببه ما فی تلیفی حتی داوی عمروی نکره داینه سری
ama kasetek dibe albümek dibe ev albüm eğer kom müzik derhist dibe ev albüm mafê telîfê ê ku muzîkî ew normal e ama weke navê mem ararat konserê wî dibin deverên cuda dibin ez pê hesim ku konserê wî tên qedexekirin ji aliyê hevalê me be yan jî pêşî lê digirin yan jî tên astenkirin em wisa bêjin başîr e astenkirin mesela vana şaşin Mamoste. tam dawê ez bizanim Ama emin bu kadar yani rastî perspektif tam çiğ ne çiğ ne zanım. O ez bu kadar o tüjiyem ne bispori vi karinen ya bana na dediği gibi yani hatta ne davi amri mrov telif mafi mrov kanı böyle onu kanı böyle bana işte ki kesej bir şey falan diken bir karij bir falan diken hem çinen ez ne zanım ama işte ez zanım من عرارة شيء استراتيجي كالي كرده وبنرخى وستراني ويل هولي هنن أما هروها كون موزيك شيء دبيشة سازيا كبنرخى وكارو خباتي ويل هولي هي فقط سازي بنكانة تخبن حماية عن شخصان هن الشخص نكانة سازي حتى تمثيل بك هجر دوي دريدا لازم بني بيخيز بك اگر دوی درید نه داوی اجروج لموانه که جواکا کردان مزن بومن و دنا تکر آزادی دا مزن بومن گلک تشتین دبیچه تدی کسین منج رجیج در بنزانه بن ازانم آنتوزانه کیم زده هنگ آگاهی من هنم اگر لوی دری اردال آوچه شخورا تکچی کرده و لگوری خواه قانون و زاگون اندنه پستین لسر ناوین سازی انگلی کرد اوی شاشه نه تشتی که اوستا جنین به ومم قررت هما جعفصور بوبا تخاذي ريشي حركتي وحد تشتي بيجي ابي شاشه اما خد باورنا كم تشتكي مستهابه çünkü beri ve mecidi mem قررت در حق جهه پیدا داخلانیا da belediye adı bir çeşaradariye İstanbul'da bir salon kayından çen sale az duazım lüvederi konser tekibidim le beli ne bersi vededim و هر وقت جدبت چیجیه چیشترک نینه hemen lüvederi keseki neziden partiye Hüseyin Boğatekin paraderdeki ühadeye derket tüsarın xeyin kurtçidik nizanım her yani velhasıl zilam yani mem ararat erişi CHP'dike ve vakıf hava ki yani lisernavin müştahazda rehistrin kurt erişi mem ararat kır yani vakıf bebeşe dibiçe em nahilin ez nahilin evakımın nahilin em lüvederi İstanbul'e CHP dibiçe belediye şaradariye İstanbul'e cibitite konseri dedi. Vana tişteki usta habe farkıyla farkıyla mem ararat ne çüye paygumara ne şuğuliye babimin mem ararat jine xodiye le erdal avcı jine xodiye saziya kurdu bederiye saziya gali kurda ne aşağıstaye şahs avcıya servi tahtaj almanaka adıcı tişteki dici de xateriya gittin ketiye hali devin avverida ama herkes hele ki devin vakam rof debeçe helgrin futbolu be ya erişi memdike ya erişi em bejen debeçe komuzikin evji şaşe hani kız bazen şorar lüvederi debeçe pasta kederketi hali او بهوا کی شورا جیبت کنی افجی شاش راسته گوتنا هری بیچه گوتنا هری داوی در حقیق گیادا ev mesela که نام مالیه حوجه ده نام مالیه ده حال من حقیقی بیدانیم من نحق به نحقه اما نلگوری بیوانی قانون بیچه زاگون داد که لگوری جواکا کود بری نام مالیه مثلا چید او رو ریسیپیا کی مدهات رو دونشت چند ریسیپی من رو دونشتن نرو درد خود داوید دیوان آویدا چی چه سر بکن لگوری حقوق و احقاق جواکا کود لگوری وی گرک حال بده از لازم بیجم زمان بنگها عدالت و حقوق لسر منطقی آوابیه تشتکی نه منطقی به تیدا عدالت حقوق چنابه قانون چید بین بلا ببین بفایده نه لگوری از خواستم ویش بکم لگوری چند لوینه توی آوابیه قانون دبی چه یا افریقا جدایه یا اروپا جدایه
yandan gelip cudaya yandan civaka Türk cudaya cudane goreyi çanda kavmi çanda ne tabi çanda ve civaki ya رونی اشکرما خورای مثلا خواه اینترنت حل که روژین پیش بدن برنامه که تیرو تیجی چی بکن ایرو نبو از ایرو قبول نکم اکن برنامه باشه مالاته آوا tamam serçavenim از دادشتر سلاو ریز دن باش sınav reziden baş. همان نو او مثلا گنم هبو جودکارین روژوای کردستان بوهای گنم عاجزن mesele codkar dibêjin eger buhayê genim neyê guhertin ew ê sala pêşiya me vê çandiniyê nekin ew ê genim najon eya problem e divê heqê wan derkeve li gorî mühendisekî çandiniyê ji sedî heştî û pêncê genimê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê tê derxistin bi vê buhayê kem xelkê deverê wê zirarekî pir mezin bike codkarê ku temamê temenê xwe li nava zeviyan derbas kiriye li dijî vê buhayîne ku hikûmetê destnîşan kiriye wekê numûne Ehmed Xelef heye ji sala 1905 vir ve genim da jwê Ehmed Xelef dibêje eger buha wisa be sala pêşiya me ew nikare genim ba jwê yani manawî tune heqetin li welatên Ewropayê jî dewletên ku dixwazin genim werin ajotin alîkarî didin cotkarê xwe yani buhayê genim berde buhayê genim fiyata wî çi dibe bila bibe ser de jî alîkariya maddî didin cotkarê xwe ji bo bikaribe îdara xwe bike ew ciyê berhema berdêla genim nebe belkî genimî wî nêfirotin jî ama dewlet dixwaze ew genim tim were ajotin buhayê wî dibe bikaribe xwe derbixe ev mesele ye hevan ji bîr nekin bibin abone kanalê pêşxin Xetanê TV berz bikin ha berê ku ez xatir ji we bixwazim konsera Ozan Maruf ji bîr nekin 23 Gulanê ye saet di 16 de li Parîsê li salona Le Théâtre Le République Théâtre Le République bawer dikim li gorî vê afîşê em tevgerin Boulevard Saint-Martin Parîs numre 1 tiyatro salonekî berfirê he hevalê ku bixwazin ji Almanyê ji Swîsrê ji her derê Fransê biçin Parîsê tevlî konsera Ozan Maruf bibin kêfxweş dibim ê min heta dawî ez zorê li îmkanê xwe dikim ji bo ez biçim li wê derê weşana zindî çê bikim ez dixwazim ka şertê xwe bidim berhev normal bi pîran kirî ez biçim ve goterê xatirê we silav rêz hevalna